Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'du. El-mes'eletu sadise, mesela şeşê, vaktu salati alel meyyit, demê kirina nivêjê el ser mirî, ve fadluha û xêra wê, ve keyfiyetuha û ka di çawa nivêj ê te kirin. Ewelen vaktuha, wextê wê. Vaktu salati alel meyyit, got wextê nivêja li ser mirî, yebde'u dest pê diketin, ba'de teğsîlihi, piştî tê te şiştin. Ve tekfînihi û piştî tê te kifinkirin. Ve techîzihi û piştî tê te amadekirin, în kâne hâdira, eger mirî hazir bîtin. Yanî yê li dev hewe û yê hazir e, hingî vêtin bête şiştin û kifinkirin, amadekirin, şinîdê nivêj li ser ê te kirin. Şinîdê nivêj li ser wi ê te kirin. Piştîngî ew bulûğu xeberî wefatihi în kâne gâiba. Gotî yan jî eke mirî neyê amade pêdiviye dengûbasê di mirinawî bigehine hewe nîz nivêjê ser bike. Wextê nivêjkirinê hingî dest pê diketin. Yê di şikê de an jî diyare nîne, ev ê diyare nehey, ev ê henê nivêjin ser nayê te kirin. Ev ê diyar nebî, nivêjin tu carê ser nakê heta tekîd bîtin carê. Kanê dengûbasê di mirinê gehişt nehewe an ne. Û ya duê fadluha, xêra nivêja mirî. Qale sallallahu aleyhi ve selleme, Men şehidel cenazete, her kesekî li ser cenazeyekî hazir bibîtin, heta yusalla aleyha, heta nivêj li ser tê terkirin, felehu qiratun, hingî dê qiratek bo ête nivîsîn. Ve men şehideha heta tudfen, û ew kesê lê amade bît heta tête veşartin, felehu qiratan, dê du qirat bo êne nivîsîn. Qîle ve mel qiratan, gotê du qirat çi ne? Behsê çi ye? Qale mislul cebeleynil azîmeyn, gotî hindî du çiyayet mezin dê bo xêrê ne nivîsîn. Her qiratek hindî çiyayek ye. Ya hatî jî her yek hindî çiyayê Uhudê ye. Ya sê gotî keyfiyetuha, çawaniya nivêja li ser mirî. Gotî yeqûmul îmamu wel munferidu inde re'sî reculî. Gotî îmam û her wesa eger êkî bi tenê jî nivêj li ser biket, dê rasta serê zalamê rawestîtin. Yanî vêtin serê wê bikevîte ber singê wê. Eger nivêj li ser miriyekê dikey, çi tu bi tenê lê bikey, dê rasta serê wê rast e. Çi îmam e bi cemaetê lê dike dê rasta serê wê rast e. Ve wesatal mer'etî û eger jin bîtin dê nîveka wê rawestîtin. Li thubûti zalike min fi'lihi sallallahu aleyhi ve sellem. Çunkî ev ya warid bû ji kiryara Pêxemberî aleyhi salatu ve selam ewî ya wekirî. Fîma rawahu anhu Enesun radiyallahu anhu. Et wê hedîsa Enesî jê rîwayet kirî, Xwedê jê razî bît. Thumma yukebbiru lil ihrami. Gotî piştî ku rawestîtin rawestiyaneka durist miqabilî cenazey, hingî dê dest havêtê tekbîra îhramê lê dedin. Ve yeteewwezu ba'de tekbîrî û piştî tekbîrê lê dedin dibêjtin eûzu billahî mineşşeytanirracîm. Thumme yusemmî paş dibêjt bismillahirrahmanirrahîm. Thumme yeqra'ul fatihete sirren paş dê fatihê bêdengî xwînîtin. Yanî dê bi dengê nizm xwînîtin mexsed. Welew kane zalike billeyl heta eger nivêj bi şevê jî bît ya mirî dê her bi dengê nizm xwînîtin. Thumme yukebbir paş dibêjtin Allahu ekber ve yusalli ala nebî sallallahu aleyhi ve sellem û di salata dete ser pêxemberî aleyhi salatu vesselam kema yusalli fi teşehhudî ka çawa ew salawata dete ser pêxemberî aleyhi salatu vesselam tehiyatê de aha li wêrê jî dê wesa salawata dete ser. Thumme yukebbir paş dibêjtin Allahu Ekber ve yed'u lil meyyit di dua bo mirî ket ev e tekbîra sêyê ye bi duail waridi anî nebî sallallahu aleyhi ve sellem ewan duayet ku hatîn ji pêxemberî aleyhi salatu vesselam ve minhu qewluhu sallallahu aleyhi ve sellem û ji wan duayet ji pêxemberî hatîn ya fere her bi sulmanê vane ji ber ketin di van dua biketin welew eke ji bilî vane hinde duayê dijî biketin durist e bes ya Sunet ev e mirov van dua biket wekî pêxemberî bin aleyhî selatû weselam. Eveya Allahumma gfir Ya Rabbi tu bixefrîne li heyyina bo saxê me we meyyîtîna û yê bo miriyêt me we şahîdîna û bo hazirêt me we xaîbîna û bo neamadebûyêt me we sexîrîna û yêt biçîk ji me we kebîrîna û yêt mezin we zekerîna û nêr yêt nêr di nav me de we unsana û yêt mê bo vane xira bixefrîne. Allahumma men ehyeytehu minna Ya Rabbi her kesekî ji me tu bihêliye sax fe ehyîhî alel îslam tu wî bihêle sax li ser îslamê. Ve men teweffeytehu minna her kesekî ji me tu bimirînî fe teweffehu alel îman tu wî li ser îmanê bibe. Her wesa ji wan duaya yê tu warid bûyî eve ye gotî Allahumma gfir lehu Ya Rabbi tu gunehê tu wî bixefrîne. Werhemhu û dilovaniyê pê bibe. We'afihî û wî parêze ji ezabê û uqûbê. We'fu anhu û lê bibûre. We'ekrim nuzulehu û qedrê qedrê wî bigire ew cihê ew lê amade bûyî. Mêvandariyeka be xweş û herasa ya ya baş bo bike. Wewessi' mudxelehu û ew cihê wek ew hatiye kirin tê de tu bo berfireh bikî. Wexsilhu bil-ma'i û tu wî bişû bi avê, wethelcî û bi befrê, welberad û bi gijlûkê, yanî bi ava befrê û ava gijlûkê. Weneqqihî minezzunûbî û tu wî paqij bike ji guneha, welxetaya û ji xeletiya, kema yuneqqethewbul ebyedu mineddenes, ka çawa cilkê paqij yanî spî tête paqijkirin ji qirêjê. Tu jî aha wisa vî kesê henê paqij bike ji guneh û xeletiya. Wa ebdilhu daran û tu bo maleka dî bedel veke xeyran min darihî ji mala wî baştir bîtin. Wa ehlen û hindek kesûkarê dî bo bedel vebike xeyran min ehlihî ji kesûkarê tu wî baştir bin. Wa zewcen û hevjînekî xeyran min zewcihî ji hevjînê wî baştir bîtin an ji hevjîna wî baştir bîtin. Ve edxilhul cenne û tu wî daxilî biheştê bike. Ve e'izhu min ezabil qebr û wî parêze ji ezaba qebrî ew ezabîn nar an jî ji ezaba agirî. Ve în kanel meytu sagîran ve eger miriyê biçîk bî dê çi dua bikey? Manê guneh nîn dê çawa duayê guneh xefrandinê bikey? Got tu dê bêje Allahumma ec'alhu selefen li walideyhi. Yani ya Rabbi tu bike berahiyekî baş bo deybabet xwe, deybabet we. Ve feratan ve ecra. Yani her wesa tu bike kesekî wesa feratan yani li hîviya wan bî roja qiyametê ku avê bidete wan nexweşî û hewlet roja qiyametê û li ber dergehê biheştê li hîviya wan bît e. Ve ecran û bi wan bike xêr û padaşt. Thumma yukebbir Paş dibêjin Allahu Ekber ve yeqifu ba'deha qelîlen dê pîçekî piştî Allahu Ekbera çarê rawestît ya exîrê û paş dê selava mila vedin. Eger wê pîçekî rawastiyanê de ve în dea bîma teyesser hinde duayê sanehî yê sivik kirin fehesenun baş e. Ke en yequl bo nimûne bêjin Allahumma la tehrimna ecrehu Ya Rabbi tu me ji xêra wî bêbehr nekey ve la teftinna ba'dehu û piştî wî me fitne nebey. Û selava mila vede. Thumma yusellimu teslîmeten wahîdeten an yemînihî. Paşî di êk selav tenê vede di bo rexê rastê û xelas. Ve în selleme teslîmeteynî fela be'se bihî. Û eger du selav jî vedan çi tê de nîne. Ên selava rexê rastê jî vede û ya çepê jî çi muşkîle nîne. Bes boya baştir selavey tenê ye bo rexê rastê. Ve men fatehu ba'du's-salati dexele me'el îmamî. Got her kesekê tekbîrek du jê çûbin jî dê ema her çî te nivêj de diyel îmamî. Ve îza selleme wextê îmamî selav veda qeda ma fatehu ala sifetihi. Ewa jê çûy dê dubare ketin, dê timam ketin ya xwe. Ve men fatethu salatu qeble defnî. Gotî eger kesek hat yê veşarti jî nivêj jê çû. Felehu en yusallî alel qebrî. Ewî heqê ser qebrê nivêjê lê biketin. Li fi'lihi sallallahu aleyhi ve selleme ji ber kiryara Pêxemberî aleyhi salatu ve selam zalike ku wî ev çenda kirî fi qissetil mer'etî di serhatiya wê jinê de elletî kanet teqummul mescide ewa mizgeft paqij dikir wextê mirî Pêxember aleyhi salatu ve selam pê nehesiya bî heta veşarte piştîngî ew bi xwe çû ser qebrê wê Nivêj kir. Ve yusalla alel ghaîbî ve ger termê êkî yê ghaîb e neyê hazir e kesê li wê lê nivêj nekirî lê nekiriye gotî nivêj dê li ser ê te kirin anil beledî indel ilmî bi wefatihî. Ew kesê xaîb bî ji bajêrê te, ne li vêrê ye, li cihekê dî yê mirî, wextê te zanî yê mirî, dê nivêje li ser key, welew bi şehrîn. Gotî heskê bila piştî heyvekê ji nî te zanî bî tê mirin, dê wê gavê nivêje li ser key. Ew ekser yan pitir ji heyvekê jî ser mirina we ve borî bîtin û te zanî bît kesê nivêj tê nekiriye, dê nivêjê lê key. Ve yusalla ala siqtî û herwesa Nivêj dê li ser sîqti jî ête kirin. Sîqt ew biçîkê ji ber jinkê çîtin. Îza temme lehu erbe'ete eşhurîn eger bibîte çar heyv û pitir, fe ekser. Eger biçîkek ji ber jinekê çû, emrê wî çar heyv tê heye an pitir, nivêj dê ser wî biçîkê jî ête kirin. Ve în kane eqelle mîn zalîk eger ji çar heyva pitir bî, sê heyv bî, du heyv bî, heyvey bî, fela yusalla aleyhî hingî nivêj ser nayête kirin. Welhamdulillahî Rabbil Alemin.